Berpirsên welatên herî mezin berê xwe didin navhola konferansê. Li navê konferansê, got kombûna herî mezin ya gotûbêjkirina rewşa ewlehiyê li ser astê dunyayê tê binav-kirin, behsa rewşa Îran, Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hat kirin. Wezîrê Derveyê Almanya welatî wî mêvandariya konferansa asayişê ya München dike, bersiva pirsyareke nû çekihana tora medyayî ya Rûdawê da û got divê berjewendiyên Kurdan li Bakurê Sûriyê parastî bimînin. Ji bo me giring e ku berjewendiyên Kurdan li Bakurê Sûriyê parastî bimînin. Her wiha temamê hevdîtin û gotûbêjên ku em li ser meselê dikin, divê bi komkirina hêza leşkerî û çêkirina navçeyekê aram, lawaz û bêbandor nemînin. Divê gavên proseya siyasî berevpêş biçin û weke çawa netewên yekbûyî biryar daye, divê lîsteya navên nivîsandina destûrê were yekalîkirin. Ez di wê baweriyê deme ku wê ev yek derî li ber gavên din yên proseya siyasî jî veke ku em hemû li ser dixebitin. Di panêlekê de got konferansa pêncî û pêncan a Münchenê birêve çû, Lindsey Graham û Jean-Yves Le Drian behsa kêmkirina rola Îranê li Sûriyê û tevahiya deverê kirin. Sînatorê Amerîkî got destê Îranê di parçekirina rojhilata navîn de heye. Tu dizanî prensîbeka giştî heye, dibêje heger kesek bixwaze qirkate jê bike, nabe tu kêrekê jê re bikirî. Lewra 250 milyar dolarên ku bû rejîma Îranê ve hatine dayîn yan jî biryar bû bêne dayîn, bo parçekirina rojhilata navîn hatine bikar anîn. Ez ji wê hewla bo sînordarkirina xwestekên atomî yên Îranê fêm dikim. Lê heger pirsgirêk tenê di vê çarçoveyê de bê asêkirin û pirsgirêka giştî neyê dîtin ku Îran wê çêkiriya, ev dibe şaşiyekim. Wezîrê Derveyê Fransa daxuya kirin, got Amerîka bi tundî behsa rola Îranê dike. Lê di heman demê de ew ji Bakur û rojhilatê Sûriyê derdikeve û hêzên xwe vedikişîne. Tu çawa dikarî li hember Îranê de tund bî. Lê tu ji Bakur û rojhilatê Sûriyayê dê derkevî. Ev jî di demekê de ye ku em hemû dizanîn ku ev derketin dikeve qazanca Îranê de. Te jî niha ev mijar hindek zelal kir. Dema te got karînên Amerîka dimînin. Ev jî nûçeyeka baş e. Min ev nedizanî. Ez niha dibîstim ku bi vê yekê jî ez keyfxweş im. Je ne le savais pas, je l'apprends, je m'en réjouis. Li derveyê vê konferansê, got 35 serok û serokwezîr, 5 wezîrên derve û 3 wezîrên berevaniyê tê de beşdarin, serokê Amerîka Donald Trump li koşka spî daxuya kirin, got wan li dijî Daişê serkeftin bi dest aniye.